Ji bo gotûbêjeke bêhter li ser raporta siyasî ya mehane ya meha Tebaxê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, ez ê birê xwe bidime cem birêz Beşar Emîn, endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamoste Beşar dembaş destpêkê de. Gelek mijar di raportê de hatine gotûbêjkirin. Em ê ji destpêkê dest pê bikin ku behsa tevgera wa welatên ku desttêwerdanê di Sûriyê de dikin bi nerîna te ango şirova te ji wa desttêwerdanan re çi ye? Tevaya welatên ku desttêwerdanê di Sûriyê de dikin gelo ew desttêwerdan dikevine xizmeta çareserkirina krîza Sûriyê bi giştî de yan jî her kes ji bo berjewendiyê xwe desttêwerdanê dike? Silav û rêz ji te re û ji guhdarê Arkê re. Gelek spas mamoste. Spas ji we re, spas ji we jî re. Ku baweriya min de yanî berjewendiyê wan hene pêşî cî wextê derbas bûn ev ev çi Rûs çi Amerîkan çi herkê li wextê xwe Heta Tirkiye û Îran ji xwe her yekê bi rêyekê bi hicetekê derbas Sûriye bûnê. Hêviyê me ew bûn ji xwe wextê ew derbas bin wê çareserîkê ji krîza Sûriyê bê dîtin û ardimî bibe di aliyê ge krîza Sûriyê hel bibe. Lê her derin roj bi roj ez bawer im mitefiq in tev di ser biryara biryara Meclis Emin 22 di 54 ser Cinêf yek Giş dibên hela siyasî, silmî, lakin her kê li gor ecindê xwe, her kê li gor tiştê xwe jî dixwazin û Rûs bi şeklekî taybet bi rastî ji qerarê nabe na 22 di 54 û Cinêfê jî nabe na, lakin Astana û Soçî jî ala esas ji bo xefda tewettur û evana bêtir îro ana bû tewzîa menatiq nifûz Îranî jî û Tirk jî û ji xwe Rûs seytara wê teqrîben teqrîben zêdeyî sê ribê Sûriye seytara wê ser heye. Fe yanî her kê gor berjewendiyê xwe Rûs anha metarê Himêmîm û sahilê Sûrî ji xwe kirine cî yanî wek pira karin pê ka marê xwe çi din dirê Sûrî çi ji dervî Sûrî ji xwe heta bigê Lîbya heta bigê kîderî. Tirk jî bi nefsil weqit. Sîraat di hundir di hundir Sûrî de sîraat bi zêdeyî şiklekî hene. Sîra xuya yê dewra Rûsî, xuya yê Amerîkan û mitefiq, Amerîkan û Rûs mitefiq in, dewra Rûsî bêtir be. Lê di eynê demê de jî ew dewra hanî jê tê xwestin mere cana mere cana li cem bisekine. Ev wextê vê taliyê hat ana Lavrov û wana ew hatin hatin Sûriye. Rastî jî mere hinek hêvî amal datî ku ew tişt ne lê her derij jî bêtir dirêj dibe her derij jî yanî mesela mana nîzamê Sûrî li cem Rûsa û heta talî ez bawer im ev Rûs wê ne ew ê pê muqtenem ne Amerîkanê qebûl bikin ku vî rengê hanê dikin. Baş e mamosta mamosta Beşar. Bêjim bes ez nate. Belê. Belê. Belê kerem ke, berdewam be mamoste. Ez dixwazim bibêjim ino sîra ji evê ji derve hatine sîrayên ser Sûriya dikin, her kê ji bo berjewendiyê xwe, her kê ji bo ciyê nigê xwe bibîne, ji bo dewra wî têde bi misteqbelê Sûriya. Meselen Tirkana dixwazin, Tirkiye çi dixwaze, Tirkiye dixwaze wela îtîcahê îslam siyasî bi ser bikeve. Amerîkan dixwaze li gor biryara 22 54 û Umam Mutehîde û Cinêv serkeve. Rûs dixwaze tensîq bike di navbêna vana dewra xwe tê diberizîne. Xwe ne ji vê dike, ne ji a Meclis Emin dike û bi diriya Stana Soçî jî dike û bi Tirkan li alîkî munafesê dike di Idlibê de bi Îraniya munafesê dike û yanî dewrek Rûsî bi rastî Muheymin heyî bêtir, rexmî wê jî lakin Emîrkan di menteqa xwe de, di ku menatiqê nifûzê xwe de Emîrkan bi rastî jî bi rolekê radibe, yanî hed dike ji wê dewra Rûsî çi xwe dixwazin munafese û sirah bikin menteqa Rojhilatî Ferê de ez dibêjim wê jêr dernekeve. Baş e Rûsya, Mamoste Beşar, Rûsya bi vê serpereştîkirina rêkeftina navbera Mesede û Hizbil Îrade Şebî ya ku tê gotin. Amerîka bibûre Rûsya di vir de xwest Çi mebestekê ango bi çi mebestekê serperiştî kir? Wela ez bêm ez bêm vêya belkî Amerîkan jî jê ne aciz bin yanî. Çima Amerîkan jî dixwaze, Amerîkan jî dixwaze evana têkevin mufawedata û têkevin muaridê û têkevin hey'a destûrî û Rûs jî dixwaze vana têkevênê û li vê derê şeklek ji tewafiqê xuya ji navbîna Rûsa û Amerîkana çêbûyê. Lakin di baweriya min de eger ev vêya bi nisbetî mesedê Eger ev ê berdewam bike, ev tedî li ser du mihwerar kar bike. Mumkin e ev ê ya musteqbelen yanî anha Rûs em zanin bêtir bêtir xidmeta nîzam beynema Amerîkan em zanin dijîtiya nîzam dike. Wextê nigek li vir bi yek li vir bi hinekî wê wê musteqbelen mumkin e ev reng hinek tehde bike. Dûr e em nizanin ana wextê wan bi Qedrî Cemîl ev kiriyê û erê Welîd El Muellim got na û em îtîfaqatê ji ji dervî destûra me bin em guh nadênê. Lê wextê Rûs rîayet dike baweriya min dê taliya talî wê Muellim qebûl bike û bi nisbetî bi nisbetî mere wan jî cekayê çilo be. Em hetanî aniha neçûne yanî ev em dûrî van mesaîlan e. Baş e. Yanî musteqbel em wan hîwarekê dikin, mufawedatna dikin, em tiştna dikin. Ez dibêjim di mecalêk Emêrkan jî razî in wela vana her mufawedata û her heya destûrî û certezer tê de heye bes bêtir bitewire ez dibêjim belkî wê hinek eşkalî dûr de. Baş e, te bi xwe got ku Amerîkana razîbûn li ser wê pêngava Rûsî de ye ku serperiştiya rêkeftinê kir. Di vir de, di vir de, di siyaseta Amerîkî de tu guhartin çêbûye li Sûriyê bi giştî yan jî bi taybetî Rojavayê Kurdistanê? Tu guhartin siyaseta Amerîkî de heye? Na, na, ez vedibêm guhertin sê ez dibêjim di vê, di vê bendê de, di vê feqerê tenê de, a mesedê de, yanî Amerîkan berê jî ane wextê di hîwaratê me de dixwazin ew bi beşdar bibin di lijna destûrî dahiya tefawudê de. Wextê Rûs vêya dikin, yanî wan canibê Rûsî jî vê qebûl bikin, îhtîmal xurt dibe, îhtîmal xurt dibe ev herin, ev herin ne texyîra siyasa Amerîkî ne a. Baş e mamoste Beşar, di raportê de derbarê siyaseta Tirkiye jî we amaje pê kiriye. Hûn dibêjin ku Tirkiye berdewam li dijî wê çendê her piştevaniyeke navdewletî ji bo doza Kurdî ye. Pêşveçûnên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê. Helwêsta Tirkiye wê jê bi çi rengî bê? Ji ber weke ku di raportê de hatiye dibêje li dijî her piştevaniyekê li ser astê navdewletî, pêşveçûnên Rojavayê Kurdistanê ew helwêsta Tirkiyê jê çi bê? Helwesta Tirkî hetanî anha jî yanî tiştê tê zelal û dijîtî yê. Dê eger baweriya min dê û ev jî a bêtir muteweqe me tertîbatê ê Rojhilatê Ferat Xuyayî tiştek nabîne Emerîkana û Tirka de heye. Tiştek tertîb loma di vê pêrê de hinekî xwe ew ew enceyiyeta xwe sist kiriye. Ez dibêjim tiştek nav Emerîkana û Tirka de heye di mesela tertîbatê Rojhilatê Ferê de. Loma ez dibêjim yanî mimkin e Tirk yanî ji bo berjewendiyê xwe vê meseleyê hinekî gelekî gûr nekin û xuyayî jî Emerîkan roj bi roj car bi car Tatmînata di wan in û mesela kurdî ne wek rengê ku hûn lê dinerin, ne wek rengê ku hûn dibînin, ne wek ew ew fobîyahanê bisekinîn, ne wayî ye. Baş e. Di raportê de amaje bi çendî jî hatiye kirin ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî rastî binpêkirinan tên. Bi zelalî ser hatiye rawestandin lê pirs di vir de ew binpêkirin heta kengî wê berdewam bin û helwêsta Îtîlafê ku serpereştiya wan çekdarên li wan dera dike helwêsta wê çi ye ji wan binpêkirinan ku di raportê de dibêje bi qesta bi sedema korona bersiva xwe nade ango helwêsta xwe nade. Ew ê dike hecet, wê dike zerîa a korona di baweriya min de. Yanî ez dibînim ev di re'ya min de û em di îtîlafê de ne, eno îtîlaf hinek ji bo mataleyê dike. Bî delîl ke eno ne bes wa, yanî ana îtîlaf mewqifê ji vê hîwaratê me jî selbî ye. Hetanî Nesir Herîrî mewqifekî selbî jî jê da û hetanî Nesir Herîrî dixwaze gilî jî bike li li Camia Erebî Bibêje eno wella vayê ev xetare kurdî û înfîsal û der yanî mewqifê Herîrî û îtîlafê ji qediya kurdî jî bêtir xwendî mufawedatê me pêş derin heqwetî ew ditirsin ev yek di wextê ew lîcanê ge mutefiq bûn ser heta nuha tefîl nebûne hiceta wan korona ma koronayê ez dibêjim gelek kar dikin gelek neşatat dikin gelek emel dikin heta yê îctîmaata û dera ez dibêjim ji wê firetir û ji wê zehmetir ji wan lîcanê me yek çê bibin heta niha ew lîcan çê nebûne ez dixim mecalê mumatelê ne êk wela eno sebeb jê korona û ma koronayê îca dibêjim li ser encûmena me dikeve meclisa me ge ew îca neşatekê karekî bike Cem mujtemeyê dewlî, cem muesesatê mujteme medenî, munezematê hiqûq însan, cihê destê wan bigihê, cem hulefa, cem Amerîkana mubaşereten, cem Rûsa mubaşereten zextekê bikin û ev mesele hanê bi vî rengî nemînê, ev wezî, ev rewşa hanê bi nisbet miletê me xerab e, çi Serêkaniyê, çi Girê Spî, çi Efrînê. Baş e mamoste Beşar pirseke girîng di vir de heye derbarê gotûbêjiyan. Mamoste Beşar dengim dibîzê? Belê, belê, temam. Derbarê danûstandinên kurdî kurdî mamoste Beşar di raportê de hinek bi hûrgulî hatiye behskirin tefsîlî em bêjin jev cuda kirine bêjê di qonaxa duê de her çinde dereng ketiye bi tenê babeta mercîiyetê werê gotûbêjkirin qonaxa duê de. Em ê niha di qonaxa duê de bisekinin di vir de ew mercîiyet gihaye çi qonaxekê wê kengî bi dawî werin derencam em bêjin wê çêbin. Bawer bike merceî jî yanî wek tedî guftugoya ser wê dawî bûyê. Yanî mayî mesela eno bê qebûlkirin ew nisbe jî hatiye qebûlkirin çel bi çelî divê ser wî bîstê din ê tedî ji dervî her du aliya hevalê me wek nerîna wan eno em dibêjin em du teref hîwarê dikin em em wan bîstana bikin kutlak ew jî em ê xwe şaş bikin. Wê bibije li navêne sê kutla û eslen wê kutla hanê muşareket nîqaşê nekiriyê. Ji ber vê yekê em dibêjin bera 50 50 bê, Tirkiyeyê çelê xwe ji ji hundir ehzab û ê me meclisa me û ehzabê me û ê wan jî ji hundir ehzabê wan ji kutînin ê wan in. Dimînin dehê me û dehê wan. Ew dehê me em em ê hinkî musteqil bînin, em hur in, em kê bînin û ew ji we. Yanî heta guftûgo li ser merceiyê jî lê vegerê jî Ew jî ez karim bêjim bi dawî bûyî, ez karim bêjim bi dawî bûyî lê mayî ev mesele hanê ew jî ne tiştek e dibêjim civatek din bê wê ew ya safî bibe û ana ket teqrîben ketin meselê munaqişa meselê îdarî. Yanî ana dest bi a îdarî jî îla îla hed ma kirin bes tişkî fireyî. A mesela eqdil îctîmaî qinûdê pirin, sefhatê pirin, tiştê pirin hinekî zehmet e. Ew a meselan a îdarê a a îdarê wê sehel bî yanî A îdarê wê ne ew tiştê hanî teqîdatê zêde tê dihevin. A îdarê jî ez dibêjim hinek jê behs bûyî jî lê mayê cewlatê bê înşallah wê ew jî xelas bi dibînin mesail nî din yanî mesailê Baş e mamoste Beşar di vir de bes dixwazim di vir de tu bêhtir li ser bisekinî. Di qonaxa duê de cewla duê de dibêjin merceiye. Cewla sê de cewleke din ku dibê cewla sê. Nuka ve rêveberî û eqd îctîmaî ye. Yanî cewla. Eqd îctîmaî eqd îctîmaî tecîl bûyî bes ana rêveberî ye. Yanî her du rêveberî jî hatiye qonaxa cewla duê de em bêjin. Na cewla du da a merceîyê xelas kir lê lê li ser wek tehdîr jê re ji a ji a îdarê re wek tehdîr jê re li ser sekinîne cewla siya duê dest bi munaqeşa wê. Baş. Cewla duê tu vir de mamoste Beşar. Cewla duê wê kengî bi dawî werê bi nerîna te û kengî ya sê wê dest pê bikê. Wê kengî ya sê dest pê bikê. Gerek kêmî siwakî be. Baş. Baş e mamoste Beşar. Behsa aqd îctîmaî hate kirin. Bad behsa rêveberiyê hate kirin. Behsa merceiyê lêvegerê hate kirin. Lê di cewla sêyê de jî ku hatiye tehdîdkirin eqd îctîmaî ye. Behsa rêkeftina leşkerî, vegera leşkerê roj nehatiye kirin ne di duê de ne di sêyê de. Yanî wateya ew e ku cewla çarê jî wê hebe. Ekîd. Ekîd mewdûê eskerî wê munaqeşe be piştî a îdarî. Ekîd yanî. Yanî em karin bêjin ji temaşevanan re cewla çarê jî heye di danûstandinan de. Belkî zêdetirî cewla çarê jî hebe. Yanî bes mewdûê leşkerî li dû îdarî gerek behs bibe. Li gor bernamec wiha ye yanî. Bes pirsyarek ma ji ber gelek xelk vê pirsyarê dike mamosta Beşar. Bê vegera leşkerê roj tu rêkeftinek çênabê nayê emzekirin? Belê min fêm nekir wala. Bê vegera leşkerê roj. Yanî divê leşkerê roj were gotûbêjkirin. Bê vegera wan tu rêkeftinek wê çêbe yan vegera leşkerê roj li ger rêkeftinê ye? Li cem me tiştekî muhim e leşkerê roj bes wextê te dî mane yekî raî heyî di nav me de wextê demanat hebin ku ev mesele tecahul nebe û nayê nayê lexûkirin mişkîle tune te dî em ser zemen xîlaf nabin. Baş, gelek spas ji bo Birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye ku tê li gel me bûyî.